Hilo rabe Ebul Qasim, hilo hey Qasidê Ekber, hilo fexra Benî Haşim, hilo rabe tu wî rêber. Hilo rabe Ebul Qasim, hilo hey Qasidê Ekber, hilo fexra Benî Haşim, hilo rabe tu wî rêber. Dem baş bînerên hêja xweşsivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Dema tu seredana bazarî dikey, ecwayên bazarî hemiyê hatîne guhartin. Tu dizanî ev xelkê henê yê xwe berhev diketin bo rojeka geleka giring. Bo rojekê ye ku di vê rojê de serwerê pêxemberan, Muhammed, silavên Xwedayî li ser, yê hatiye dinyayê. Me gotî ecwa hemiyê hatîne guhartin. Lê bo çûna te çawa roja bûna pêxemberî silavên Xwedayî li ser bihête saxkirin? Erê em çend rewişt û sîfatên pêxemberî silavên Xwedayî li ser bin di nava civakê xwe de dibînîn û di nava gencê xwe de dibînîn? Ev rûke bîner bin bo vê xeleka taybet li ser roja bûna pêxemberî silavên Xwedayî li ser bin. Hilo rabe Ebul Qasim, hilo hey Qasidê Ekber, hilo fexra Benî Haşim, hilo rabe tu wî rêber. Hilo rabe Ebul Qasim, hilo hey Qasidê Ekber, hilo fexra Benî Haşim, hilo rabe tu wî rêber. Bo taban hatina cejnbûna pêxemberî yanî rojeke geleka pîroz e û gelek rojeke mubarek e rastî. Sora am em şêweyê giştî rojeke geleka pîroz e û em hez dikin munasebeyê wisa rojê wisa yanî xelkek wisa dikanê xwe ciyê xwe şwênê şolî yanî can ket û navê pêxemberî û ruqayet wî pêxemberî gelek can e tiştekî pîroz e. Eger em vê pirsiyarê ji te bikin, erê bûna pêxemberî silav ser bin tenê xemlandinek bîtin yan jî sîfatê pêxemberî silav ser bin em li dev xwe peyda bikin? Xwedê me heke mirov bi sirman bît divêt ev tişte li dev mirovî hemî gava hebît. Ne hema meselen bes bûna pêxemberî bes diyar keyt wê rojê de bi têviya hemî roja li bîra te bît ev tişte. Tu çawa dibînî nava xelkê me de tenê bîrînana roja bûna pêxemberî silav ser bin yan jî hecêkirina pêxemberî silav ser bin tenê gotin e yan jî kiryar e? Xwedê xelkê me her yê baş e pêş xelkekê dî ve yanî baş e pêş wekî em danî pêş erebo ve yanî ke dibêjin pêxember ereb e bes ez danim ke kurd kurd pitir pitir ew diyê dikin ji ereba. Gotin em şanaziyê pê Wane dibin ma? rehm û dilovaniye bo hemî cîhanê. Ez bi wesa dibînim ev conza wekî dijî. Herêk bi reyê xwe dibînî de. Fexrekan yanî zêde pê dibe, rojeke mubarek e bo bisilmana hemiyayê jî. Dibînî dibînî hindek helkeftiyên heyîn neyê di me ne û xelkek bijîn şanaziyê pê dibe û sax diketin. Erê tu çend digelî bûna pêxemberî silav ser min bihête saxkirin û germ. Xwedê ez gelek yanê pê keyfxweş im. Ew dê hemî dixeletin ya durist ew ye. Panê vê sîfatê vê def me hemiya hebin yanî. Gelek yanî şert ne nema gotine. Şert yanî roj ew nivêj ew heş pêxemberî bike sallallahu aleyhi ve sellem ser yanî eshabiyet wî bike ser sîreta wî bike ka yanî çawa ne çawa yanî mubdîf rêbaza wî biçît. Bijîn ekî tu hatiye sîkê ecwa ez sîkê xiret bedil bûm wane. Çi pê nevêtin. Rojeka pîroz e. Em ê li vîya wî rojê înşallah dê bi xweşî boredin û her sal jî. Tu tu digelî ekî bijîn roja bûna pêxemberî silav ser bin. Çawa bihête saxkirin? Bijîn bi gotin bîtin û xemlandin bîtin yan jî hekî bijîn kar û kiryar bîtin ev hecê kirine. Bi rastî birayê bendewar ez bînim eger dîmenê wekî bijîn bajêr me bi taybetî Duhokê û gelek bajêrên dî ku ser bi Kurdistanê û hemî dewleta em bixemlînîn vê roja pîroz Xwedî înşallah dê ji me hemiya razî bi çikê rojeka pîroz e bûna pêxemberê me silavet Xwedê ser Mihemedî. Wekî em bi gotinê gelek tişta dibêjîn rojane dê silava ser riha pêxemberê me xweştivî deyn. Ez bînim eger kiryarê jî bikeyn taybetî sîfetê pêxemberê me silava Xwedê ser bin dev cihêla jî hebin. Dê geleka baş bît û dê Xwedê li me hemiya borîtin. Birayê bendewar ez bînim sal bo salê başî ya peyda dibite nav me de. Em vî tiştî ji bîr nekin çimkî hejar gelek wekî dibêjin nav me de belav in. Bi taybetî ew vê govkê xelkê Sûriyê hatîne vêrê em harîkariya hemiya bikin ne bi tenê xelkê Sûriyê bitin. Çimkî hejar hemî gova vê deselat in. Kirî bitin yan dikandar bitin yan her karekê bitin mirov rojane harîkar bitin ez bêjim dê Xwedê ji me hemiya razî bitin. Û bi taybetî vê roja wisa pîroz li hemî hevala pîroz dikim êkê bi êk taybetî li te û kenalê NRT û silavêt min ser riha pêxemberê me xweştivî be Mihemed. Aleyhissalatu vesselam. Wellahî rojeka pîroz e, rojeke ew e ku mirov pêxemberê xwe ji bîr neket, rojeke ew e gelek minasebet nikeyêt me evêt diken Ez dibêjim çêtir e. Pêxember silav ser min gelek dewrê xwe dîtî ku dinyayê xirê methî dû diken û ku başiya wî û edaleta wî him tiştê wî lazim e em jî taban vê minasibê ji bîr nekin. Pêxember silav ser me nedîtba xwezî me dîtba bes wisa çênebûye. Çiku pêxember silav ser min gotiye Ebû Ebû Zer bû niza çi gotî ela xeşmî Ebû Zer yanî em hesêb kirîne em bikîne birayê xwe. Ew heval tî bû em birayê tî bûn. Yanî em birayê tî bûn. Vêca xwezî me dîtba ka caniyatiya wî ya çawa bû ka xwezî înşallah li biheşt em bibînî înşallah. Lazim e em wî bikêne qudwê xwe şîna em stranbêjekê yan hunermendekî yan lawekî bikêne qudwê xwe ne welam dê pêxemberê silav ser min kêne qudwê xwe çiko ev qudwê me û hemî bisilmana ye. Navê pêxemberî silav ser bin te pisîngê xwe vekiriye. Belê. Carê tu wek gencek tu çend şanaziyê bi vî navê het bey? Xwedê em gelek şanaziyê pê dibeyn û ew e wekî dibêjin hatî bo me rehmet û dilovanî hemî beşer a. Tu wek gencek tu çend pêtivî dibînî û hekî bijin axiftin jî bo gencê me ku sîfatên pêxemberî silav ser bin li dev xwe peyda bikey. Xwedê gelek baş e û ew e wekî dibêjin yê wekî dibêjin yê kamil bi hemî tişta. Ji exlaqî yen wekî dibêjin ji hemî mebdea. المولد النبوي هو أحلى يوم عندنا في التاريخ الإسلامي لأنه ولد فيه أعز الكائنات وأحسن مخلوق على وجه الأرض حبيب الله الرسول عليه الصلاة والسلام ونعتز في كل سنة بهذا المولد السنوي المبروك الشريف الذي يمر على العالم الإسلامي ويمر علينا إن شاء الله بالخير والسلام والأمان إن شاء الله. الصفات اللي كان يحملها الرسول عليه السلام هو أحلى الصفات في الإسلام كله، لأن هو اللي هو القدوة، هو القائد، الحبيب المصطفى اللي هو اللي الأهدى اللي خلى الأساس الركيزة في الإسلام، ونهتدي في كل الأحاديث والأقوال الشريفة الذي نطق به الحبيب المصطفى، لأنه هو بعد القرآن الكريم الأحاديث النبوية اللي نهتدي به في الإسلام وفي الأعمال اليومية وفي المنهاج الديني والتراث الإسلامي، لأنه هو القدوة، قدوة الإسلام. Sehabiyên Pêxemberî silavên Xwedayê li ser tifennan bûyne derbirîna hecêkirinê de. Êk ji mewqifan ku ez hesîdiyê bi wî sehabî dibem, du sê rîwayetek hene derbirîna bijîn evî mewqifî de lê ya min xwandî dibêjin li şerekî Pêxemberî silav ser bin gote sehabiyan rêzên xwe dirist dikin. Êk ji sehabiya bijîn pîçekê eke bijîn rêza wî hind ya dirist nebûye. Pêxemberî silav ser bin du sê careke gotê rêza xwe dirist ke. Çî te dev bijîn sîwakekî li zikê wî detin dibêjtê rêza xwe dirist ke. Ew dibêjtê ya pêxemberê Xwedê te ez êşandim. Pêxember silav ser bin dibêjtê tu dê tolê xweş min vekey. Ew jî laşê xwe yê pîroz nîşa de dibêjtê tolê xweş min veke. Ew çîtin maçekê leşê wî didetin. Ev e fenne derbirîna hecêkirinê de. Wî sehabî gotî, Min diviya eger ez şehîd bim dumahîk tiştê min maçîkirina leşê te yê pîroz bîtin. Bi rastî jî hesîdiyê bi vî sehabî dibe. Hilo ey serwerê alem, hilo ey mefxerê adem, ji rew bê rew beya xatem, ji nav wî merqedê enwer. Hilo ey serwerê alem, hilo ey mefxerê adem, ji rew bê rew beya xatem, ji nav wî merqedê enwer. Hilo rabe. Fexra Benî Haşim Hilo rabe tu wî rêber. Peyamnêrê me Sîpan Abêdî bijin nava bazarî de me dît. Carê tu bi şûl hatiye te çi heye? Bi rastî gelek cara me viya biçîne nava bazarê bes derfet wasa neketî. Ev rûke derfet wasa ketî ku em serdana bazarê bikin ji bo dabînkirina çendî pêdawîstiyên rojane. Tu wekî taxivî jî her wekî raportê ye. Bi rastî şêwazê axiftina me welê hatî. Wextê em diaxivîn jî bo kesekî yan her maykekî xwe dibe ez di nava raportê de yan raportekî dengê xwe tomar dikim. Carê wekî tu hatiye nava bazarî bijîn em berev roja bûna pêxemberî silav ser bin çîn. Tu bazarî çawa dibînî? Bi rastî wekî ez hatime nava bazarî maweyekî dirêj ez nehatime nava bazar. Me dît pêşwaziyeke baş hatiye kirin bo saxkirina roja jidayîkbûna serwerê pêxemberan. Bi rastî tiştekî can e çunkî xelkê parêzgeha Duhokê jî zorbeya wan dîndar in. Lewra dibînim heziriyek baş dikin bo vê rojê. Bijîn hazirî xemlandin, carê xemlandin rexekî. Tu çend pêdivî dibînî hekî dibêjin gencê me ew sîfat li dev pêxemberî silav ser bin, hekî dibêjin di jiyana xwe de bijîn li dev xwe peyda biketin pêxeme çi, hekî bijîn jiyana wî ya baştir bîtin çunkî pêxember silav ser bin bijîn rehm û dilovaniye bo hemî mirovan. Belê çi pê nevêt ew yasa û yan ew rên ma û yan ew karên ku pêxemberê me silavên Xwedê li ser min ser çûye ev rûke bûyîne binamayek bi xwişkin û vejiyana her kesekî ku bişêt eger li gorî wan benda bi rê ve çî çi pê nevê dê jiyanek aram da bît. Bo xemlandinê ere wela pê minasebê me Îd Mewlid el Nebewî tiştekê cana wisa heke bo va minasebeyê wisa piçekê sîk bête ewîdîkirin xemlandin cana wisa. Tu wek kes çawa dibînî bûna pêxemberî silav ser bin bihête sax kirin? Xwedê ser bin. Xwedê tiştekê pîroz e. Tiştekî gelekî pîroz e û gelekî can e. Mane em jekî dibêjin welateke em bi sirman î. Her tu seke ji derve jî her welatekî bo yê bîreweriyê dixwe wê tenke wekî serê salê bîtin bîreweriyeka dî bîtin hemî wî bîratina sax dikin. Me ya serê salê sax nekir li Duhokê. Tu ji vî tiştî dizanî. Li Iraqê xirê sax kir bes Duhokê çi tiştê wisa nebû. Careke Eid Mewlid nebe wî ya ji xira çêtir heke wî çêke ne wî jî gelek baş e. Eger bijîn tu gencek tu çend pêdivî dibînî bijîn sîfatên pêxemberî silav ser bin em em wek genc li nav xwe de peyda bikin da civakekê bijîn baştir hebîtin. Belê ta radeyekî gelek a giring e ku mirov şîna teqlîda kesekê biyanî biket mirov dîv sîfatê pêxemberî biçît pêxemberî û sîfatê tu bigirîtin bo kirina nivêja û hemî teserûfatê tu yî çunkî rastî teserûfatê pêxemberê me silavê Xwedê ser bin. Çi beşer heta vê gavê û dinya hemî nav û deng e ku yanî ku sîfatê wî û exlaqê wî û rastgoyiya wî ta radeyekê heta hetayê jî dimînît îşallah. Xelkê me wekî Kak Welîdî gotî hevalê min gotî ku me serê salê Duhokê nekir. Ev e tiştekê gelek cana xemlandina sîkê û karûbarê me bo Mewlîdî Nebewî, silavê Xwedê ser bin. Geleka cana rastî xelkê me ta radekî gelek gelek îhtîram û rêz û dîndarî û mirovêt bisurman mişenet nav me de elhemdillah. Roja geleka pîroz e û ez bînim saxkirina wê heger pindê bît mirov exlaqê xwe û tebîetê xwe sekê dike exlaqê wî û tebîetê wî çi bo mirov lê biketin bi vî şeklî be dibî geleka can e. Yanî ez bibînim ku mezahirêt xwe yê daxilî mirov vediketin neyê di ser ve pitir dê fayde tê de hebîtin. Ev yekî ji pisyara min dana ye ew jî tu çend dibînî, tu çend sîfatê pêxemberî silav ser bin tu di nav xelkî de dibînî. Xwedê mirov neşê dibêjtin sîfat hemiyê teyn û mirov neşê dibêjin nînin jî yê teyn bes ez dibînim ez bi xwe taban ne ez vê tiştî dibêjim bo xelkekî ez bi xwe jî dibêjim bo re bitir mezahir yê dev me heyn. Mesela dibînî ya ku pêxemberê xwe di gelek îhtîmal da ser nivêjê û rojê ez çê li dev meyin. Bes ew tiştê ev ji ber ferz bûy ew tişt dev meyne mixabin. Yani dibînî mirovê yê rojê gir tiviya yê bê zerar bîtin dibînî zerar li dev me heye. Çi bi ezmanê xwe bi destê xwe em zerarê dikin. Dibînî mirovê nivêjker tiviya exlaqekê baş dev hebît. Yanî mixabin gelek nivêşkera ew exlaqê ku wê nivêjê wê Muhemedî wê Îslamê jê dê def nîne. Anku hekî bijin hindek kar û kiryara dikin lê hekî bijin daxiliya wan de ew reng vedane nîne. Efiye sihet xweş. Ez bînim wanê bime te mezahir yê yê ser vê li def me yên bes şeş nav de mixabin. E yanî ke îbadet wekî tiştekî li def me heye yê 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 bi ser ve ne yê yê bes yê ji nav de ku exlaq ew û ev tişta li def me ne yanî mixabin. Xwe dest hez dikem baş bête diyarkirin çimkî ev ne rojeka kêm e. Ev rojeke wekî dibêjîn. Bona serwerê hemî pêxemberan ne û Xwedê Teala qedirî wî givêt em jî her qedirgirtineka baş bo bikin. Bijîn em Kurdistan pitir ji 95 sedê bisilmanî. Tu çend digelî yan yan çend pêtivî ye sîfatet pêxemberî silav ser bin di nava cî heyla de bijîn civakî de bihêne pêşçavkirin. Pitir çendê hekî bijîn hecêkirin tenê bi gotineka sade bîtin. Xwedê pêtivî ye bête kirin. Belê pa Cihê îhtîmamê pê nadin. Li dîv çûn nîne. Tamam ev eger bo çi zivrî te? Eger xirabiya min şeye. Xirabî geleka min şeye. Rêk li xirabiyê nayê te girtin, rêk li başiyê tê te girtin. Mesela ev ye. Bijin babet li vêrê rêgirtine li başiyê eger xelkek bijin binya dayê baş e. Binya da bi xwedê baş in baş in bes pa çi ye mişkîle rêk rêk nîne. Felen de hebît. Harîkariya bi xwe baş e her kesek yanî meselen bêjin ne îla roja mewlîdekê an ewdiyekê her rojek adî bitin. Harîkariya baş e yanî meselen bêjin bîdaê xwe ne îla 10,000 bihte min bila bêj 5000 bihte min çêtir e ji ku faydekê hosa bîtin xelkî jî ewdî ket û Ve jî divîte eger êk li çavên êkî êk çav êkî ket belê. Dibînî gencê me ekî dibêjin tinê hejekirina pêxemberî silav ser tinê gotine erê tu dibînî kiryarî jî ke. Xwediyê teyn hosa teyn osa jî. Bes behrabitir kiryar in û ke cehil berefindê ve çine. Ne behrabitir sîfat mirov dîfçûnawî bike baştir e. Şîna xemlandin e. Xemlandin jî baş e bes ba ya dî baştir e. Yanî hindê em harîkariya ku dibikein û hindê zengînên me taybet xwe dibe şerîkata harîkariya feqîrî bikin û ya çav feqîrî hebît û em dikandar jî taybet di behsê xwe xwe jî kein. Yanî hindê em me çav feqîrî hebît û harîkariya ku dibikein geleka baş e. Selam se selam. Ez selam xweş te memnun. Çend şanaziyê bi wî navî dibey ew ê te ber sîngê xwe Xwedê ez gelek şanaziyê pê min rastî. Navekî pîroz ez. Xwedê ez me bi kiryar bi baştir e. Belê eh. Tu dibînî sîfatê pêxemberê silav ser min nav xelkî de hene? Xwedê elhamdulillah heta di hadekî baş e eh. Belê eh. Tu dibînî ekî bijin dikandar parîkariyê rabîtin, her êkî ji rexê xwe ve ekî bijin başiyê biketin, her başiya bihête bijîn berçavkirin di mujtemaat misilmana de dê bo kes zivrîtin bo pêxemberî silav ser bin. Tu erê evê harîkariyê tu sîkê de dibînî? Xwedê eh belê ez harîkariyê gelek dibînim eh sîkê de eh. Tu dikandar î? Belê ez dikandar me dikana min li biravan e. Tu çawa digel xelkî? Xwedê elhamdulillah gelek baş e eh. Heta radekî baş e. نعم هو كان زرع المحبة والتعاون والتآخي وروح الإسلام زرع في هذا البشرية الإسلامية لأن هو الإنسان اللي خلقه سبحانه وتعالى الحبيب لهذا الأمة أمة أمة الإسلام أمة محمد وهو أحسن أمة أخرجت للناس طبعا احنا نعتز ونفتخر به دائما وأبدا لأنه هو حبيبنا وحبيب الله وقائدنا وفي الصلاة وفي الأقوال وفي الجوامع وفي أي موقع احنا نهتدي به ونعتز به به وباسمه وفي تراثه. Pêxember silavên Xwedayê li ser rehm û dilovaniye bo hemî cîhanê. Li vê re bernameya evroke bi domahîkê tînîn. Bîner bin bo xelekên bihêtin. Xweda harîkar û piştevan bîtin. Xatira hewa. Ji nav wî merqedê nûrîn hilo Taha hilo Yasîn ji dil sotîn em ê miskîn hilo mehder çiyê mehşer ji nav wî merqedê nûrîn hilo Taha hilo Yasîn ji dil sotîn em ê miskîn hilo mehder çiyê mehşer.